Serokê helbijartî yê Amerîka Donald Trump generalê berê yê leşkerê Amerîka Matt James bo postê Wezareta Berevaniya Amerîka destnîşan kir û li berdem Komîta Berevaniya Kongresê rexneka tund li Rûsya girt sererayê nermiya Donald Trump hember Moskow nîşan didet. Berbijarê postê Pentagon piştrast dikit ku sîstemê cîhanî li jêr gefan daye. Ez bawer dikim li jêr mezintirîn gef daye, her ji dema şerê cîhanê yê duyemîn û ev gefa ji Rûsya û komelên terorîst û reftarên Çînê li derya başûrî Çînê tên. Rêveberiyanî ya Amerîka divê serederiyê digel du şeran dijî tîrorê biket, yek li Efxanistanê û ya dî li Iraqê û Sûriye dijî DAIŞ'ê, ku James bawer diket ku divê pêdaçûn bi şerê bidestxistina paytextê DAIŞ'ê Reqe bête kirin. Divê pêdaçûneke bi ser wê stratejiyê bê kirin û helbet pêdivî bi karnameyeke xurttir heye. Berbijarê posta diplomasiya bilind a Amerîka û serokê berê yê Exxon Mobil ku kompaniya here mezin a petrolê ye li cîhanê Rex Tillerson bawer dikir ji navbirina DAIŞ'ê wê bi piştevaniya hêzên xwedan bandor û hevalbendên Amerîka û ji navbirina aydolojiya tund bit. Derbarê gefên niha yên DAIŞ'ê em dikarîn hevpeymaniyeka nû pêk bînîn bi bikarînana hêzên xwecihî û ji wan a Kurdên Sûriya ku niha baştirîn hevalbend in û pêgiriyê piştevaniya Kurdên Sûriya nû bikeyîne ve da berdewam bî li ser pêşveçûna berew Reqqa. Bi awayekî berfireh her du berbijarên rêveberiya serokê hilbijartî Donald Trump heman bawerî derbarê nehêlana tîrorê bi giştî hebûn ku Tillerson bawerî bi hebûna hevkariyê digel Rûsya wekû Donald Trumpî diket. Li demê derfeta hevkarî li ser binemayên berjewendiyên hevbeş digel Rûsya hebin, wekû şerê dijî tîrora cîhanî, divê em li ser van bijaran rawestîn. Bersivên Tillerson ta radekê guman û baweriyeka mukum li dev Komîta Kongresê peyda nekir û nîgeranî li ser çendîn pirsên cîhanê neverevandin. Min hêşa nîgeranî li ser têgihiştina Tillerson heye derbarê cezayan li ser Rûsya li dema zêdegaviyan li ser qanûnên nêvneteweyî yan derbarê Îranê û berpirsiyaretiya wê ji tîrorê. Rex Tillerson şarezayiya fermî bi diplomasiyetê niye lê kardarekî bi nav û deng e û digel Rûsyan kar kiriye. Û li sala 2011 rêkeftineka hevkariya stratîcî digel kompaniya Rosneft ya Rûsî pêk înabû û digel serokê Rûsya Vladimir Putin kom bû û dijî cizayên Amerîka dijî Rûsya rawestabû. Exxon Mobil kardariyê digel çendîn welatan li Rojhilata Navîn û Naycêrya û Norwêc û Angola diket û evê nîgeranî di nav Kongresî de peyda kiriye ne wekû bandora kardariyê li ser siyaseta derve ya Amerîka hebit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.